Esselamun aleyküm. Ez êla redka selam dikim destê mezina çavê piçûka. Esselamun aleyküm. Ez êla redka Memê kurê Bekir Bekirê Mihemedê Misto Mistoyê Celîl Celîlê Qecer Navê wî Îsmaîl e. Hesen Axa jê re gotiye navê Qecer lê kiriye. Qecer kurê Şemo ye. Şemo kurê Asnîn e. Eslan kurê Îbrahîm e. Îbrahîm kurê Hemze ye. Hemze kurê Emer e. Hetanî Şemo eva malê mel Îranê carê Muxrînê Zîlî mane. Esil Zîlî ye Muxrînîn. Ji wê şûnda hatine ji wê bölgê hatine Ji wê bêrgî hatine Rewanê. Rewanê jî daweta Hesen Axayê Çokteve hebûye. Heciye jî 14 saliya xwe de qeweta xwe zanibûye. Derdikeve Gulaşê. 39 pehlîwanê Hesen Axa erdê dixe gotiye kur û min re gazî hespreş kin. Hespreşê wî hatiye qecer ew jî li erdê xistiye. Rawiye ser xwin wî çaxî şivek li serê qecer de dayê gotiye kûçikê sa berderê xelqê diewte. Kûçikê min î berderê xelqê diewtî. A ji vê meselê şûnda qecer wira xwe re ser navê xwe gur gundekî çêdike. Jê re gotine gundê Qecerevatê. Çar kurê wî hewne. Celî, Nado, Xelo, Elî. Evana em gijî hêl viran in. Hinek li Îzmirê, hinek li Îdirê nin. Hatina me Îdir e. Bavê min jî sê bira bûn. Ji sê biratiyê Emer dewlet diwe dikuje me hê cenazê wî jî nedîtiye. A ji wê şûn de tekrar malê me radin diçine Eskî Qazê. Eskî Qazê dîsa derbas din têne gund. Em zarê Elî Bekir hê li Îdirê nin. Mihemed Misto Evdî va birê hev in. Ew jî hê li cem me nin. Dûra Evdî axa jê re digotin Gulebî wî ye. Hê qewa wî ye, hevengê qewa wî, sirka qewa wî pêk dikutan ew jî hê heye. Wexta Wexta ku site derbas dibin tênê şerê me Cemaldîna we çêdiwe. Dewra çi diwe artıq derbas diwe diçe. Wexta pilûrê vir de jî wele em hê lê ne. Mesela qecer jî Hesen Axa we jî çok gelekî dikişîne. Me xwe ji wir jî heye. Gu Hesen Axa yekê re bigota misînêm hildem hene destafê. Dibir diçû şeqopîlo dikir dayîş dihat. Diwana wî top diwe Vê qecerê bi misînê min hildem herne destafê. Qecer misînê wî hildide diçin. Wexta diçine destafê divê dîwana wî doje divê ya evî mervî çi kiriye? Yanî erdê xistiye yanî çankî kurapê me sa çi evî aha dike. De millet tirsa xwe dîwana wî kes dengî xwe nake hela sonê beeklemîş dikin sonicê. Wexta ku dizvirin tên lê dinêrin ew hat, qecer hat. Milet gi xwe re şaş û paş û dûe. A doje duê tê herî û kizaxa bînî. Ev jî tê wira ew du sê ro sê roja jî midet dê. Eva tê. Xwe re hema saxon hersê roja de di şincê de ewê de dimînin. Wextek wisa dimînin du hev mirtivê hevalê wî hewne. Jê re dibêjin qecerîm tu çima hat dalxê? Aho got Dê welle heyran mesele ev bi ev. Dê lê malik avayî dê ji wê qolaytir çi heye? Radin diçin qamîşekî tînin, hundirê qamîşî tijî mirûstang dikin. A radin tevî van herda şev diçine bin hêşiya konê Cemaldînî axa. Wextek dikevine hundirê konî zexereke wî heye. Kek Evdînî ye qecer şûrê qişandiye ew cema sekinîye. A evana dikevine rex derpiyê wî wan mûriştanga pif dikinê dê weyî xur mihat xur mihat ew berikî ve dixe ew jî berikî ve kaş dikin. Ez dê tînî tênî tuwet dê dide pişta xwe diçe dê qecerêm tu hatî divê erê dê dide misînîm hilde me ne destafê. Misînî wî hildin diçine destafê tekrar millet Dora xwe dê wextek nîr duê te anî duê erî ew qecerva tev zivirîn hatin. Ew wê vir da ica qecer serbest dibe qecer xwe re ora gund çê dike jê re duê qecerê min hazak tu qecerî here da çi dikî te. A hevraz qecer axa berjêr qecer axa asaka tu rawan sa tê. A nika evan malê me jî zarê Xelo, Nado, Elî wan Îzmîrê nin. A zarê Celîl jî Emel evê ne. Hêl Îdirê nin. A ji birayê xwe re bêjim, ji êla xwe re bêjim. Hesê rehmetî bavê min jî çûye, Hesê birayê min jî çûye, hed birê wî jî çûne. Rehma Xwedê lê bin. Heft birayê min e mezin jî çûne rehma Xwedê lê bin. Yek Hecî Umîd bû, yek Hecî Reşîd bû. Ji Evdî Hecî Elî hebû. Ew jî trafîk qezasî hinda axiriyê derbas kir. Rehma Xwedê lê we. De ji mezin ez 73 salî me. Da em mane. Ji wê şûnda ez xwe jî nika Almanyê me temamî êla xwe selam dikim. Tevî zarê min viranin. Malê min viranin. A ji wê şûnda Wele a yaşantiya xwe dewam dikin. Ya hinek nika Diwe şaşitî dibe çi tarîx nenivîsîne, rind nenivîsîne. Hinek ha dûz dojin, hinek xeraw dojin, ema kê çi kiriye nizanin. Ê de vana gotî meriv gişkî bizan be. Bi zanbûnek ez zanim. Îbrahîm axa da axatî dana Xezer ya li Îranê. Ez vê aha zanim. De Şemsedîn kurê wî ye. Kurê Eslan e. Eslan kurê Îbrahîm axa. Îbrahîm kurê Hemze axa ye. Hemze axa kurê Emer e. Ez heta vira diçim. De qecer vir da jî zaten bavê pênca de em digihêjine Îsmaîl. Selama xwe êla redka re dişînim. Eger qusûreke min jî hebe biborînin. Erê yanî nika dojin erê em zîlî ne feqet yanî ya ya li Îranê yanî teêla xuristîn muxrîbnî bêlgesî heye. Zanibûna min ha bihîstiye. Yanî zîlî muxrînîn in. Evana wir devam dikin. Evana jî ji Sîlvanê çûne. Sîlvanê çûne wan jî miletê redkî miletekî eqsî ye. Wa wexta ku axayê wana em bêjin Osmanlî derbazî Anadoliyê bûye lê ew girêdane. Xeracê giran girêdane. Va jî neda qebûl nekirine wê de çûne. Ez aha zanim. Ema kok jî heta ku diçe ez nizanim. Gelek nika alim bira qusûra min nenêrin. Koka me diwin digîne ereba. Ez texmîn nakim. Evê ez ha nawînim yanî here bigêje ereba çimkî em zîlînin yanî du çeşît miletê kurmanc heye yek mile yek zîl e. Ajo da eva min zîl heta ku diçe ez wî jî nizanim. Em tune koka ereban in wekî kem koka erebin bira nika me erebî jî xeber da. Tu kelîmeke erebî em nika miletek em lê rûdinên radiwin yanî tu kesîk em bêjin xêncî xwendevana erebî nizane. Em kurmancî xeber din. Çima dûn digîne ereba? Wekî soya me erebî bira niga zimanê ereba ji nav me de hebiya. Bira qusûra min jî biborînin. Rica min ji wan heye. Herkek zecerê derdixînin, yek derxin bira rast derxînin. Eva ha em nizam kurê filan erebî ne, nizam bêvan erebî ne. Eva nîne birayê min. Ereb xwe re erebî xeber de. Em kurmancî xeber din. Pekî wexta ke em ereb in, kurmancî em kur re hîn bûne. Ayrıca tekrar êla xwe selam dikim. Eva mesela apim Emer jî Ûsivê Qecerî Ebdurrehmanê Hesexanê ya Şêx Ebdurrehman jê re digotin, Seyîd Ebdurrehman digotin nizanim. 40 salî beriya vêya wî apê min va li nav îdirê xwe re qewê de xeber didan, ez lê bûme guhdarî, ez jî çûme îznê, min xwe re guhê xwe dayê, em derketine derve rehma Xwedê lê min jê pirsîm got pa ev kî ye we ista ha kûre kûr xe got law cara em hevdu dûnîn ji xwe re xeber din got gelek problemê me hene got eva got Seyîd Evdirehman e hevalê Ûsivê Qecerî ye. A ji birayê xwe re bêjim Ûsivê Qecerî jî yanî mîke Xwedû tîne şerjê dike. Xwedû jî apê wî ye. Mîke wî tîne şerjê dike. Xwe jî mixtarê gund ye Xwedû. Ajo diçe milet dikeve ortê duê heyran çend miya dixwaze ez bidimê xeta kiriye. Îllah duê bira miya min e qerbê. Apo dê Xwedê ez ê te bikujim. Binêre tu çi dixwazî ez bime te, evî gişî berda min caltî kiriye. Ev jî terkê jê nake. Ew wele diçe mêrikî camêrî kelefê Ûrisa hewîne. Em bêjin wir de xwe ditelîne, çar meriv jor de tênê û sivî jî nîşancî wî ye. A çar merî jor de tênê nav van çar meriya de lê dixe Xwedê dikuje. A rûyê Xwedê de diçe digêje ewî. A Çend cara diçine Îranê tênê tevî van şanzdeh hevdeh mêra Sakirê Gilî Daxê de a ji birayê xwe re bêjin talana tînin ew ê dikin yanî nêr deyse ordiya Erzirmê jî got teslîmî van dibe îja dîsa kurmê darê ne ji darê we dar pûş nawe evana ji Îranê wexta dizvirin tênê Sazê Qereblaxê yê sêz re derbaz bin. Xurca Ûsiv jina wî jî cem bûye, tiji zêr bûye. Nan tune bûye, têne orta sêz qêmîş top dikin di sa ku bipêjin çarxê xwe bipêjin bixwin. A tuneyê mixpûrî jî kirine dora sêz hatiye girtinî, ava jî haş pê tune bûye. Wexta ku dûman derdikeve esker lê direşîne. A wira gitîne kuştinî Xurca Ûsiv jî hê birîndar bûye. Jin ew dike duwê vê xesî pîçikê mêr e, wexta ku pîçikê vê dixe Xurcê diwîne ew hil de ber ve ya li Îranê diçe. A weleda Seyd Evrehman jî kuda xelas dibe diçe Hesexanê. A evanê din jî têne kuştinî. A heta gustîla Ûsiv jî zêr bûye, diçin pêçiyê derdixînin, jê dikin dernakeve werimiye pêçiyê jê dikin wê gustîlê jî derdixin. A Ûsiv jî kurê Xwedo kurê birê Xwedo ye. A dewele nizam pîrka me jî xwişka wan bûye. Yanî Xezala Mexsûd digotin, Xwedoyê Mexsûd digotin. Da wî yalî ez nizanim. Bira qusûra min biborînin. Ewa Ûsiv jî isa diwe em bêjin diçin dîsa şayê meyna Îranê tînin tênê aca tên ber derê ew ê digirin. Dor mala rehmetî apê min digirin eskerî duê duê ka Ûsiv ê duya çi sanim dê Ûsiv çûye hûn çima pey min ketine Ûsiv e çûye xwe re Kurdistanê xwe re mişt dike pey milet diçe ez çi bikim. A wele wî hil din duin diçin orta gundê me Heqwêstê de çelê ved din dê pişta xwe me de ke heft meriv esker bûne yek jî yüzbaşî Kemal. A evaya tê Dê pişta xwe me de ke em ê te bikujin. Emer jê re dide xebera, dê ez mêr im, tê hemî min bikujî. Pêşî wê lêxe bikuje da got Îsayî bedew û jî xwe jî nîşanî û got kesî newêrî got yekî tirkî kinikî nav da û got çok veda bavê min kurmanca kuştiye got gule berdayî. A eva mesela jî îsa derbas dibe. Rehmetî apê min salxêk didan digot Mûsif tek carekî diye law got. Tivinga xwe temîz dikir got hundir de rûniştî bû. Got ciya wî jê re got got wisa mala te xera ne esker dora malê girtiye. Got keniya got tivinga xwe jî temîz dikir ez jî zor û teirî bûm. Got got enê wexta ku min te re got dêrî veke veke. De apê min jî çaxê 16 17 salî bûye yanî got ez jî malê de bûm. Got ku wexta ku ew ê derî vekir tiving kuta qefesa Yûzbaşî. Got got bêje eskera bira sîlahek bejêr kin. A got van eskera sîlahek bejêr kirin. Got savcî jî hilda. Niga gundê me de em dibêjin mala qulî. Wê xozana erdekî wanî mezin wira heye. Law digot nusihayê Xwedê rehma Xwedê lê we xwe jî ha xeber da. Got eva yüzbaşiya xwe re bir heta hinda heqa merekilî. A got jê re ji got binêr ez dikarim te bikujim. Em dewletê re uğraşmıştın. Wek gune ye. Bêre biceme here. A gosa zivirî hat wê kînê ve aca got Emer birin çû kuştin. Eva jî wextek diçe here tîranê ve yê here Qersê here evê daha kurmaç êla me pey dikevin ya Qersê em bêjin dixine binê tîranê. Ew jî sax naçe. Der rehma Xwedê çiyay be. Ava jî wele dunya nika aha biye. Gelek kurmancê me jî şerefsiz bûne. Bira qusûra min biborînin. Rica dikim. Bira pey miletê xwe herin. Bira şaştiyê nekin. Em gişkê çi qasî em xwe bine yalîkî sa kûtekî wele sona tune. Binêr bû hezarê sala rûyê Merwan da Tirkiye hat kete Milazgirê sifte pê nikaribû jî mîrê mewran kirine wira. Ew ê meselê jî gele mezinê me rind zanin. Wexta ku mîrê Merwan çû yarî kir binêr ne navî wî heye ne ew wî heye. Wele Qibrîsî kurmanca xelas kir. Wele Tirkiye jî kurmanca xelas kir. Îstenbol jî Fatîh Sultan Mehmet şanda pey giregirekê kurmanca kî bû ez nabînim hilda birçû heta wexta kî ji Îstenbol stand ê pêce zêr didê wexta ku dizvirin tê milekî ji wî şerî de jê diwe ewî milê xwe jî zêr ve dide çêkirinê eva kî ye ez nizanim yalnız min bihîstiye rastî ev e Roma xayîn e. Heta rehmetiya pê min jî min jî jê re digot dewleta Romê. Roma xayîn e. Tu kurmanca em bêjin tu cara lê rehet nesekinîne. Gişkî birîndar e. Bira qusûrên biborînin. Deca heçêk pey kûta diçe jî ew emelê xwe. Em çi bêjin? Zeman bêyî dîsa bûne meriv. Ema isanî ne. Binêr bû hezarî sala me çi kir çi nekir hema sa koka kurmanca te kirinî. Bira dîsa miletê me dor hev bigre, xwe hev bigre, yanişiyê neke, hergek demokratî be, herge însanetî be. Yanî dojin ha ha bûye, ha çûye, nizam ha bûye, ha çûye. Wekî ew merivana jî nîm ya nika me qe nikor kurmancî jî xeber da tirkî. Bira qusûra min biborînin. Heçî kesêk qelbê kesî min nemîne. Ez dîsa êla xwe selam dikim. Tême çavê piçûka destê mezin a. Gelekî spas dikim. Êvara te baş. Tême çavê te meseleke kalkê me eva jî heye ha got birêx daye şivan. Aja got çiye çend neketine ortê gotiye hela ez herim birêx binîm ev çi dike çan e çi yê dike bira ez ê biçime malê diçe lê dinêre birê wî wisa zeîf biye biye ta derzî. Ew qe jê re dibe tu here malê ez ê berpêzim. Diçe wexta dinêre pîrê nîn tide datîne ber nan kerîkî datîne ber. Divê Îbrahîmê torinê nan xwarê kerî hiştê kerî xwarê nan hiştê. Aha duê min ku pê îmana te nî dê me te biro vî halî kiriye vê ewê awale ra de ewî nanî dixe hopekî de mêrkî mî nanî dêwekî bîye dixe hopekî a diçe ber sêlê rû dinê pîrê dipêje ev dixwe pîrê dipêje ev dixwe du sê nan dimînin ewî jî dixe cêba kula milavê xwe ra pîrê duê î Îbrahîmê torinê na xwarê kerî hiştê kerî xwarê nan hiştê. Qecerê çalê embarê dixwe naxwe înkarê. Erê bêtifaqiya me tune ne. Em wexta tîne rex hev gora hev dikolin. Ûris rewî ser xwe kurmanc bela kirin. Îran rewî ser xwe kurmanc bela kirin. Tirkiye rewî ser xwe kurmanc bela kirin. Saddam rewî ser xwe kurmanc bela kirin. Yanî wê ortê de çi tê tê serê kurmanca. Ema rûyê me de ne. Binîr Ûris yanî milyonek ev tune bû Çeçen tune bû yanî nêrdeyse dêsta çû zarê. Ê birayê min niga Kurd hev bela kirin yanî en azî 50 milyonî jî heye. Yanî heta roja îroyî yanî tu kurmanca topî hev nebûn, sozê yekî negotin. Çi dikin? Sonî jî poşman diwin. Wele malê dinêva jî merim newa tiştekî. Yanî malê dinê qirinca destan e. Ema heçî kesek pey kûta jî diçe ew xwedayê xwe. Ema miletê me yê mazlûm, miletê me yê feqîr ezilmiş dibe. A bû çend sala. Qet tarîka xev niga şerê kurmanca hevrast kirin, bejêr kirin, ha qir kirin. Qet tarîka wan tê gotinê. Qet tarîka wan derdikeve. Yanî nêrdeyse yê me jî bûn têxine tev Osmanî têxine Tirk. Yanî dest wan bî. Ema dîsa hemdê Xwedê re şikir zimanê me heye, em xeber didin. Em her yanî diçin tênê. Kesî re kotîlîka me tune. Hergik demokratîk bîye, ozeretîk bîye, bira pey vê karê bikevin. Na filan kesê ha kiriye ez enyat re herim bime belediye başxanê filan derê, ez ê enyata herim vê partiyê. Ya bira enyata hevdu berdin. Yanî ew nekişînin ku fetê wanê bikişîne. Kalbavê me kişandiye. Me kişandiye. Sonuç dîsa yê bikişînin. Welleh çiqa heve dîsa ewladê bikişînin. Yanî hetanî xwe xwe cilekê alekê nene ser serê xwe xêr tune. Ema kurmancî bira aqilî sêrî be mîna berê filan ke eşîrê filan kes kuşt bêvan eşîrê bêvan kes kuşt van ewa jî bira hevdu bigirin van xayinetê jî hev re nekin. Tekrar selav rêz. We hemiya re vir de min şaş kir nego birê Qecer jî hebûye, navê wî Biro bûye. Yanî Îbrahîm e jê re gotine Biro. Ewana jî li eskî qazê ne, ewa wan jî li eskî qazê ne. Hinek niga çûne Îstenbolê, hinek Îzmirê. De ev di bela bûne artık kurmanc çi bûye hev bela bûne. Erdê ciyê nerinde sekinî lê nenêrîn a kurmancî berekî ve revîne çûne batiyê perê xwe vastandin. Yanî yek berê welatê xwe de mezin bû wele dîsa diçe were careke dizvere. Welat welatê me ye, yê kesî nîne. Bira kes newêje eva sînorê min e, eva aha bir dike, eva aha qir dike. Wê ortê de em hev çûne hatine. Yanî Sîlvan, Îran, Rewan, Qizil Kurdistan evana gehenin. A nika Qerebax duên Qere Qerebax nîne ewa. Qizil Kurdistan e. Qet tarîqa da nayê gotinê yanî nayê xeber Tirk doje. Tirk in. Yanî ez ê çi bêjim daha silama xwe ji we re dojim. Tiştek tê kevne bîra min ez ê dîsa te re bişînim. Pêş wekîlê selama we jî dê me çavê te niyat birê. Em ki kurê apê hev in, wele em kurê bavekî nin. Ema me hev re nedobîne, me hev re neçopandiye em ki a hevdu xelas kin. Belkî mezinê we hev in, bavê min nas dikin. 18 sala candirmetî kir. Wele li Qerekosê wî jî. Gundê Bekrê Qilûxan Axa jî wî xelas kiriye. Gelek kurmanc xelas kirine. Qoricî Saleh Paşa wî ye. A aha. Te silamê xwe re dojim. Roj baş çi têkeve bîra min ez ê careke dîsa xeber dim. Silav û rêz.